روجودم بگرانین سردلی ولاتین روجاوای کردستانی لهندرو دروی ولید درباز دبن. به تایبەت مالباتên کۆچبەرên کۆژی سربیایê berê xwe dabûn Kroatiyayê biryarbû piştre derkevin Îtalya. Lê bi mixabinî ve hêvî û xewnên wan bê jiyaneke xweş, aram, dûr jê nexweşî û mirinê li Kroatiyayê rawestiyan. Dema ku di roja 22 Adara 2021 de barhilgira wan li seriya otostrad li nêzî sînorê Bosnayê li nêzî bajarokê Okoçanî yê Kroatiyayê bê 100 kilometrî başûrî rojhilatî paytexta Kroatiya Zogreb Ulupî. Barê wê bê tinan kaxezên levpêçay ango palêtên kaxezan bû ku her yek li gorî şehet halan nêzî 400 kîlo dihat. Di nav de nêzî 30 koçberên Rojavaya Kurdistanê hebûn. Li gor hetanha hatiye piştrast-kirin di encamê de 4 kesan jiyana xweş dest da. Hinjêderên Kroatî dibêjin 19 kes birîndarin. Lê hetanha ev amar destpêkî ne. Hejmara kesên ku jiyana xweş dest dane jî nehatiye eşkere kirin. Ji ber got polîsên Kroat bi tinê ji malbatên qurbaniyan re navê wan eşkere dikin. Piştî çend rojan ji vê kara set û bûyera diltezên roja înê 26 Adarê malbatên wan koçberan hin çalakvanên Kurd ji Ewropayê gihiştin welatê Kroatiyayê ji nêzik ve rewşa zarokên xwe şopandin. Nasnameyên qurbaniyan jî hatin eşkere kirin. Li gor jê derne taybet ji Rêbaz News re piştrast kirine. Navên 4 qurbaniyan hetanha hatine tekeskirin. Navê wan jî ev in. Muhammed Hamid Arfo xelkê gundê Robarya yê gundewarê Dêrkê ye. Muhammed Abdullah Umar xelkê gundê Banêşkeftê yê gundewarê Dêrkê ye. İbrahim Abdüselam Sagîr 20 sal ye xelkê bajarê Dirbêsiyê ye. Adil Rad xelkê Serêkaniyê ye. Çalakvan û kadrê pedekesê Hemîd İbrahim konhal Kroatiyayê ye. Ji Rêbaz News re dazanîn ku rewşa malbatên her 4 qurbaniyan pir nexweş e. Nikarin termê zarokên xwe derxwin veguhêzin welatê xwe û li ser zarê wan bank li hikûmeta Herêma Kurdistanê kir. Alîkariya wan bike hevdemî vê karasata hatî serê wan. Termê zarokên wan ji Kroatiyayê bîne Herêma Kurdistanê da ku malbat zarokên xwe li zêdê wan li Rojavaya Kurdistanê bi xak bispêrin. Li gor İbrahim herwiha çalakvanên Kurd ku ji Almanyayê berê xwe dana Kroatiyayê rewşa koçberan şopandine dana zanîn ku şivan Mihemed Hisso yê 24 salî ku xelkê Serêkaniyê ye lê Tirkiyê niştecî bû bi tundî birîndar bûye lê tanha rewşa wî ya tenduristî bi zelalî nehatiye naskirin. Mihemed Fêsal bê tundî birîndar e li nexweşxaneya Zogrebê ye. Ciwanê Kurd Mehened Recep yê 26 salî ku bavê zarokekê ye jê xelkê Amûda Rojavayê Kurdistanê ye birîndar e. Herwiha Mihemed İbrahim Şerîf ku xelkê gundê Dêrûna Axê ya devera Aliyan e birîndar e û pêyekî wî zirar dîtiye. Dê kurte videoyekê de ku ji malbata xwe re şiyandiye behsa rewşa xwe dike. İnşallah elhamdülillah kurim lingê sax bez qurban. Herwiha Mihemed Musa ji girkê Selma bi tundî birîndar e. Niha jî nexweşxaneyên Slavonskî Brod Novagar Ediska li Kroatiyayê ne. Çareseriya bizîşkî ji wan re tê pêşkêşkirin. Di kurte videoka taybet de her du ciwanên Kurd behsa birîna xwe di dema bûyerê de dikin. Arê bas vêca hinga destê te jî bûyî tu ser hişê xwe bûyî. Wa? Zanim wala doktor işte me acîmeyî bijên gî şucaat. Wala. Te destê xwe qetan? û niha destê te li vir jê kirin? Arê. لنگی مشکل می‌کنه نه تکت متعال لنگی خودش چهار درکم می‌کنه. لنگی خدا نیست می هست نیست سر منو مفهوم. چون خدا فست. آره. خدا نه. دیگه چاکت بیاد کن حتی اصلا. آره. کابل بسر مهند کات خوازه تشتگی بیجش اهل خوارج کم هر نجام واجی. لگور شوپاندنا Rêbaz News pêwendiyên wê bi hejmarek çalakvanan re. Zarokê 12 salî yê bi navê Nîwar Azad Xencer ji xelkê Banêşkeftê yê gundewarê Dêrkê herwiha Ehmed Kamîran Reşoyê 14 salî ku ji nişteciyê kampa Qoştepe ye. Hejmarek ciwan û mêr û du jin bi navê Nazdar û Sîlva rewşa wan yan tenduristî baş e. Hejmarek ciwan niha di kerentînê de ne. Ji ber şer û kuştin û nearamiyê dirêjkirina krîza Sûriyê û rewşa zehmet ya ku welatî tê re derbas dibin koçberiya welatiyên Rojavayê Kurdistanê ji welat berdewam e û beşekî din jî li Herêma Kurdistanê û Tirkiyê ji ber rewşa jiyana xwe ya zehmet û jiyana rojane berê xwe didin Ewropayê. Lê beşek ji wan naghêjin xewn û hêviyên xwe dê derya û daristan û li ser rêyên mirinê de dibin qurbanî û jiyana xweş dizin. Hêviyên wan jî bi jiyaneke xweş
نورمال وەکی هەمی مرۆڤین جیهانێ بۆوان رە بە خاکتێن سپارتن. ji bo Rêbaz News علی عمر.